Pêxemberê masê. Dem dilikumê nêzî pencera me dibe, biraştin di laşê me de sar dibe. Zimanê min bi lav nimêjê dike li jêr her du qubên memkên wê. Ev şeva ji temenekî dirêjtir e û ji kêlîkekê kurttir e. Vê şevê her yek ji me yek e ne du din e. Ji hûr û guliyan tîşk difirin. Tiblên şil rû bi rûyî eynikê radiwestin. Tazîbûna me bermaya afirandinê ye, zelal û aşkere diyar dibû. Hindekî laş got tobe, dîsa serî hilda û li ber xwe da.